Civata alîkariya penaberan dike ya Norvecê derbarê kampa Amara Fellûce dibêjin bi hezaran kesan ji bajarê Fellûcê reviyane û li kampê hatine cihkirin. Berdevkê Civata Norvecê Karl Schemkî got, bi hezaran kesan roja şemiyê reviyane û gihîştine kampa penaberan. Û wî banga korîdoreke ewlehî bo çûna bajarê Fellûceyê kir û got, bi hezaran kesan benda alikariyê ne di vî bajarê bin kontrolkirina DAIŞ'ê de. Em di wê xemê de ne ku niha dema em diaxivin bi hezaran kes bê cih in. Ew li derve dimînin li ber ba û toza çolê. Tavaka bi şewat heye û çi parastin ji wan re nînin. Ew bê cihên destavan û bingehên tenduristî ne. Eger di van demên bê de em van tiştan ji wan re dabîn nekin, dê rewşeke gelekî xerab derkeve holê. Civata Norweçî diyar kir ku ji destpêka operasyonan hêzên Iraqê ya Felûcê heta niha 42,000 kes li vî bajarî reviyane. Em hişyariyê didin partiyan, hin sivîl li vî bajarî hene û li benda alîkariyê ne. Divê bingehên ewlehî bêne çêkirin ji bo gihîştina vî bajarî. Felûce li sala 2014 bajarê yekemîn bû ku ketî bin kontrolkirina DAIŞ'ê û piraniya xelkên xwecihî jî Sunnî ne.